Îro malbateke ji Amûdê bi me re kete pêwendiyê, pir hatibû êşandin, xwest li ser ekranên Rûdawê behsa neheqiya ku lê hatiye kirin bike. Berî şeş salan Şêxe Abdulbarî Teter dema ku 14 salî bûye çûye nava YPJ'ê. Çûye nava YPJ'ê, birine nava YPJ'ê li cem wan bûye. Niha temenê wê keçikê 20 sal in, ew şeş salan nava hêzên leşkerî de mabû. Piştre biryara xwe dabû vegere mal. Malbat dibêje hêzeke serbazî êrişî malê kirine, li diya wê keçikê xistine, ev jî dîmenên lêdanê ne. Dîsa bi zorê bi xwe re birine. Yanî şêxe dîsa bi zorê bi xwe re birine. Diya wê ku rastî êrişê hatiye bi temene nexwestiye careke din keça wê biçe nava YPJ'ê. Keçikê jî xwestibû li mal bimîne û jiyaneke normal asayî berdewam bike, lê wê hêza serbazî ku êriş kiriye ew keçik bi zorê bi xwe re birine. Fatma Ezîz dayika Şêx e ji Amûdê li gel min e. Fatme xan bi xêr hatî. Ahla sala xêra xwedî li te be. Tu sax bî. Min vîdeo dît kî ne yên ku li te xistin û keça te bi zorê birin? Kî bûn? Min xwedê ez nizanim ew kî bû nizanim min vîdeo nedîtiye. Ez nizanim hema Muxrib saet 11:30 hatin cem me gokanî keça we min got wela keça min nema kari were yanî hew nema bi îrada xwe çû bi îrada xwe hat nema kari were. Ê bi xwedê rabû ca got ne em ê bibin min got heval yanî nema kare zêdî qeweta wê bû hat malê rûnişt got ez nema karim. Yanî keça min hebkî nexweş jî wek sedme xwariyê yanî hebkî wilo wilo wek ne mezbût bû jî yanî gelkî te'dayî xwariyê. Rabû min got na min got nayê saet bû 11:30 yek saet yek carkê me dî dewrî derket wek hicûmê hatin. Hatin girtin ser me. Çi yê? Got wela em hatin wê bibin. Yanî min got nayê. Yanî bi zor yanî hûn kirî wê derxin. Got wela em hatin wê bibin. Xwedê rabû îca yanî me dî yanî zêdî qeweta me bû gelek bû. Şirta eskerî bû, asayîş bû, meclisa eskerî bû, heta bi hêza cewherî hatibû. Yanî nayê wezifandin belkî dor 20 serî jî sekinî bûn. Wan li te xistin ev ev lêdana ku ez dibînim ev ev birînên te ne wan li te xistin. Walla ez wext dema ku keçikan bi ban min dikir em ez diçûm ku pêvê asayîşê li min dixist min vedigerand nedixwest ez bigêm keça xwe. Çi xwestî her me hewl me hewl dida ku xwe bigînê me li min dixistin min vedigerandin. Nedişin ez bigêmê. Heya heya bi ez asayîşê dirankî min jî şkenand evayê. Dirankî min xist. Ê bi Xwedê ca wilo çêbû û yanî em hêvî dikin got çilo keça min ji malê birin wilo bînin jî li min vegerînin. Keça min zêdî qeweta wê yî nema kare. Çima li te xistin asayîşê? Di birîn kirine, xwîne, diranê te şikandine. Walla her ku ez şer bim, her ez diçûm ku ez wê bikişînim, min davêtin bloka bû, min davêtin ser bloka. Ez yanî heta ku ser çiyê xwe jî çûm. Keça te bi zorê birin yan bi xwe çû? Na bi zor birin. Bi zorê birin. Tu keça xwe hûn bi tenê li mal bû. Kî wekî din li cem we bû? Na ewil hatin bavê wê û û birê wê birin mexerê. Wan birin û dûra birakî wê mabû li cem wê bû. Ew birê wê jî wê wê girt ban min kirin dema ez jî herim bigêm wan li min dixistin min vedigerandin nedişin ez xwe bigînim wan. Min dikir nedikir li min dixistin û min vedigerandin min dehf dan ser giş blok bûn min nedişin ez bigêm wan. Piştî ku li te xistin û çûn qet li te nepirsîn, venegeriyan, li halê te nepirsîn. Na, ji min got gotê were min got ez ê bi keça xwe re werim, rabûm min keça xwe kir seyarê, ez bi wan re çûm, em çûn heya asayîşê. Rabû got min dî min got çima hûn nameşin ne ez ê bor bêm heya dema ku meşiyan got ez ê te bibim pê re. Tê pêr were. Ez pêr çûm heya asayîşê min dî seyarek zîvirandin kirin hewşa asayîşê. Min got heval çima? Got wele min dî carkê sekinandin û du asayîş hatin çar asayîş hatin. Destê min girtin min seyarê da xistin û keça min birin. Ev niha te dibînim te birîndar kirine te neçû gilî nekir li wan. Ev ev kesên asayîşin çine li te xistine te qet li wan gilî nekir. Îro ez çûm Qamişlo hela saz min girî kirî îca kam binerin hela. Ê baş e Yadê çi dibêjî te? Daxwaza te çi ye? Daxwaza me yanî wek jin Em em heqê jinê dixwazin heyayê verîm derdikevin em dê jin jin em dawa mafê jinê dikin. Û yanî ev ez dayika wê bûm yanî qedir nedan min wek jin wilo kirin serê min. Yanî çê nedibû wilo bikin. Ma nem dawa heqê jinê dikin. Ka çi heq dan jinê? Tu heq nedan jinê. Tu birîndar kirine here yanî tu piştre qet tu xebera te ji keça te çê nebû piştî ku keça te careke din bi zorê birin û li te xistin. Na ez nizanim. Na ez nizanim. Tu nizanî li ku derê? Na ez nizanim. Birine ez nizanim. Selametî be. Yanî neheqiyeke mezin bi rastî li te kirine. Diranê te şikandine, şikênandine, li te xistine, keça te bi zorê birine û nexwestine qusûrê efû bike, lêborîna xwe ji te nexwestine û te nepirsîne. Na, na ez hêvî dikim ku çilo keçikan bibirin wilo silametî li min vegerin jî û hêvî dikim ji Mezlûm Ebdî jî dengê min di rê Yanî bera van ser van tişta bisekine heqê min û qîza min yanî xelitîne qîza min min vegerîne. Gelekî spas. Mala te ava. Rezim Ebdî gi keça min min vegerîne. De baş. Mala te ava. Fatma Ezîz dayika Şêx e ji Amûdê.